Ez Hecî Ferhan im. Ji bajarê Tirbispiyê. Hatina min dinyayê el Şelûmiyê çêbû gundekî ser Tirbispiyê re şolê 4 kîlometre. Çûkaya xwe û medresa xwe yî îptîdaî me li wir derbas kir. Em weka malbatekî feqîr bûn, gunda malbatekî felah bû. Gundê me gelkî xweş bû. Di mintîqeyê de belkî hijêkirin û têkilî weke gundê me nebûn. Gundê me êzîdî bûn û siryan bûn û em kurd bûn. Yanî me hingî em weke malbatekê bûn. Kêfek çêbûbana, ezak çêbûbana, serdançîk çêbûbana, eydek çêbûbana te nizanî bûya kî ye di vî gundî de. Em elî bûbûne siryanî jî diştexilîn, ew jî kurdî diştexilîn. Yekî xerîb hatibana gundê me, kesê siryanî û kurd jev başqe nedikir, nizanîbû kî ne. Çûkaya xwe mewlo derbas kir, piştî fetrekê em bi hacetî kar bûn. Hevalkî bavê min li vir Tirbispî dikaneke wî boza wa hebû. Dirya camêrkî re got ku ji min re hinek yek dixwazim kar bike, min re tê de bişixulê. Hingî heta sifê çara min li gund xwend, ez cihê me sifê pênca. Ez û bavê xwe hatine vê Tirbispî di salê şêsta de bûne qeba 67yî de bû. Min li vir xwenda xwe temam kir. Sifê şişa min xwend heta sifê niha. Sifê niha min xilas nekir. Me dikaneke helwiyata ya şêranî û bûza me dest pê kir. Me didekê eman ew camêr çû êdî em halê xwe şixulî. Birayê min jî piçûk bûn mezin bûn ew jî elmîne sen'et bûne şer'etê we bû şêranî û bûza tiştê wilo. Û ev kar bi min re berdewam kir heta niha. Zarokê xwe jî me elimandin. Aniha tu Tirbispî çi sê çar mehel bi navê Hecî Ferhan hene ê şêranî ne. Zarokê me tê de dişixulin. Ev bû senetê me. Di wê merhelê de jî hinekî zor û zehmetî gelek hebûn. Feqîrî hebû. Kar nebû. Yekî ku ne senetkî hebana karê bi zorê bû. Tê bîra min zarok cema dişixulîn Bûza digerandin li ser milê xwe. Ez jî weke ez ji wa piçikî meztir bûm. Sibê heta êvarî digerandin du wereqe digihane wa. 25 bûza me dane wa bi wereqekê pênc fêda wa min wereqek divî bû ji min re bênin. Xera kirbana hela bana ew ji kîsî wa sibê heta êvarî digeran heta du wereqe. Hingî meîşet zehmet bû yanî dana heva para jî hinekî zor bû. Me wilo derbas kir heta em bûne xort bû meseleyê eskeriyê wana. Min û birayê xwe tev de me eskeriya Sûrî jî kir. Piştî wê me berî eskeriyê ez zewicî. Ez çûm eskeriyê zarokê min jî hebû. Zarokê me jî hin êdî mezin bûn. Piştî eskeriyê zewicîm, birayê me wina cidû bûn her keskî bûne başqa. Ez jî zewicîm, barê min giran bû, zarokê min hûr bûn. Ez dişixulîm, ez di xudra de şixulîm, ez di mewalha de şixulîm. Ya min şixul dikir. Çi şixul bana min dikir bes bû ez zarokê xwe xwedî bikim. Zarok baş bûn. Piştî ku çûne medreseyê wana hinekî karê hilwiyata me kes nebû bişixulê. Birayê min ew jî başqa bûn wekî bûne li halê xwe. Ez mam heta zaroka eskerî xilas kir. Piştî eskerî xilas kir êdî me dikana şêranî vekir. Di salê berî 2000 bû. 2000, 2001, du me vekirine heta niha. Û me dest bi karê xwe kir. Zarokê me jî yek bi yek ê got çû medreseyê me digot ê got herî medreseyê û çi bixwazin ji wir qedimînim. Bes ê got neçe medreseyê ez qebûl nakim şara bimênê. Wê ji xwe re elmê sineat. An diçûne medreseyê an dev ji medreseyê qal dihatine sineat. Hey me piçûk dostê hebûn lo hej medreseyê nedikirin me çiqas zor li wa kir me nav me malima da da. Çê nebû. Di aliyê fikrî de berê ji xwe em Kurdistanî ne. Em hej welatê xwe dikin, em welatparêz in. Berî ku em rêxistinê nas bikin, şoreşa azadiyê nas bikin, partiyên me jî dî hebûn. Ez partiyekê di wan de ka heta entîsabî partiya şûî jî bûme di demekê de. Demekê de di heştêya piştî heştêya wana ji eskeriyê ser rihên wana Murtada çêbû. Digot evna evna mafê Kurda ji xwe evê got bistên ev in. Min hingî min rêxistin nas nedikirin. Midûriya we re carkê mutemerek li Latqiyê çêbû. Ew Cemîl Esed mutemer hazir bû. Di nav gotinê de behsa Partiya Karkerê Kurdistan kir. Got ev partîka dostê me yê herî xurt in, şerê Tirka dikin. Ê ku bêje ez Murta dewî me û behoriyê bi me bênê gerek bê xwestin em rancê çekê em alîkariya we bikin. Hingî me rêxistin li wir nas kir. Me partî li wir nas kir. Piştî me hat navenda nêzîkbûnê me berî notî ji partiyê re çêbû û zarokê me tevlî bûn, birakê min tevlî bû, zarokê me dika min tevlî bûn, kurê birayê min tevlî bû, kur amê min tevlî bû. Piştî notî kurê birayê min şehîd kir, kurê amê min şehîd kir. Em hemî vê cih tevlî rêxistinê bûn. Rêxistin hingî nêzîkbûnê me ji rêxistinê re şoxlê alîkariyê bû, nîska bû, civînek bû, karekî cebhewî bû, tişkî ku ji me hatina xwestin. Weke niha barê na niha barê giran e. Hingî barê ne weke niha bû. Yani îradeke te hebana te karîbû tu jê ne mehrûm bê. Her kesî karîbû bikê. Kasêtek dihat em çûne ber. Paleyî bana em çûn. Tê bîra me em çûne paleya nîska. Em malbata me em 11 tap ban. Yani her 11 me wilo milê xwe da hevdu. Me her tu çinî me berê gulakê dibir. Û ê zarokê me dî got nikarî wina ji tabana û ewana me lût dane hevdu. Yani wilo eşqeke eşqeke welatê me di dilê me de bû, di mêjiyê me de hebû. Me hema her keskî dixwest çi jê werê karibê fêdekê bikê û fêdê li rêxistinê bikê û xwestekê me di vî welatî de pêk bêne. Wextê me rêxistin nas kir, tişkî ku di mêjiyê me de me sewirandibû hebû Kurdistan û azadî û ev tiştê wilo ku em pê difikirîn me di vê rêxistinê de dît. Wilo baweriyê me pê hatin. Me got ê ku me xilas kir ev in. Ji lewma jî me hemû tiştê xwe kire xidmeta wê de. Yanî ez zarokên me birçî bûn, tazî bûn, tila bûn, mesrûf ji wan lazim bû. Havîna carê berê digotin mîsaleke me yê kurdê her dibê havîn weke masiyek gote girt weke divê masiyê gerek tu bigirê ji bo tu kedeka xwe bidê hevdu. Ê me ew rojê firseta ku kar hebûn me di ber rêxistinê de dikir, me çû alîkarî dikir. Ez hinekî vegerime jiyana me yê gund. Weke min ji te re gotî di zarokiya xwe de ferq û cudayî nebû ev misilman a, ev êzidî ya, ev siryan e li cem me di gund de nebû. Em weke malbatekê bûn. Yanî sê malê me cîranê hev mane, yek siryan bû, yek êzidî bû, yek kurd bû. Em weke malbat me li cem hevdû dixwar. Em pev re diseherîn. Em zarok bûn, bi sifê şişa bûn. Keçik û xort û zarok em pev re derketine xwendinê em çûne çolê û yanî tişkî ku me jev cuda bike me dûrî hev bike nebû di gund de. Gor adat û teqayîdê me yê dê. Eza kê ba te digot eza gund hemû kî ye. Eyd bane wilo bû serdançiye me te jev başqe nedikir. Ev gundê dora me hingî eyamê şirta bû. Her roj şirta çûne gundikî pev çûn ser tixûbekî, ser werzekî, ser ziyanekî pev çûn. Ê me pevçûn nebû şirta nedihate cem me. Ew hijêkirin heta niha heye. A niha hinek hene çûne Ewropa ev belkî sih salî me hevdû neytiye. Got em hevdû li kolanekê, li şarekê, li civatekê hevdû dibînin, em hevdû himêz dikin. Hê ew eşq û ew hijêkirina berê li cem me ye. Ez ê ji te re serpêhatîkê bêjim. Min di şaredarî de li vê de ez bûme hevserokê şaredarîya vir Tirbispî min tê de kar kir. Vêce muraciînê me Kurd bûn, Ereb bûn, Siryan bûn. Ê ereb dihat, ez bi erebî pê re dişixilîm, min qehwe didayê, min qadrî digirt diçûbûn derve pê re. Ê kurd ji xwe kurdiya me bûn, ê me bûn. Ê siryanî ku dihatin, vêca ez bi siryanî bi wan re dişixilîm. Ne bi kurdî, ne bi erebî, bi siryanî bi wan re dişixilîm, xwesteka wa çi bana me da hevdu da fêmkirin, me qehwe didayê û memnûn razî derdiket. Hingî vêca hevalê min got, gola a niha xweseriya demokratîk Tu bi xwe li vê dê pêk tînî. Got hemû beşê hemû mukewînatê li vê dê tu li vê dê bi wan re têkiliya dikê tu pêk tînî. Wilo jî yanî ev tiştê ku min re hê ê terbiyeta me gund bû ya kevn bû. Yanî axakî me hebû rehma Xwedê lê bê Hecî Şêxmûs di gotinê de yekî ji gund xayîb bana. Nehatibane odê wê şevê, digot çima filan kes nehatiye. Hinka ew xeydandiya, nexweş e, tişî lê lazim, çima çûye derna. Yanî wilo ew hejê kirin hew. Êvara ji xwe re li odê bi hungulîsk dileyîstin. Hungulîsk dileyîstin. Bi damê dileyîstin. Wens bû heta siba wilo kêf û eşq bû. Ê got riyayî di odê de nebana ji xwe re derdikevin ew lêstikê berê kevin û pey hev diketin û kevir didanî û ev tiştî wilo. Heta siba li cem me şahî bû, kêf bû. Gundê me mumeyez bû. Heta niha jî aniha van van me hene ê gundiyê min ê ku derve ne ku mir dişewin ez wa bi Siryanî pevre dişewin. Lo kêfa wa tê. Carna munasebê me munasebatê me çêdibin em diçine kenîsê vê dê eyd bê, munasebeke wa bê em diçin. Ez pêşwaziyê de me diçime wê dê dirajime mikrofonê bi Siryanî dişewin bu ara. Kêfa wa tê hemû wilo kêfxweş dibin. Têkiliyê min di bajêr de gelkî xweş in. Bi Siryana re, bi Ereba, bi Kurda re. Ev merhele hemû derbas bû. Ji gund çime yeke dî. Ji bo civakî. Ji notî vir ta hindekî şerê partiya bû, şerê ehzaba bû, xeyd bûn û çîrok bûn. Ez neketime min tesîra va tişta hemû kada. Cîranê min çi bana, fikrî çi bana têkilî min weke berê pê re bûn. Ez ji însan kîrê weke ji bo fikrê ji kesî hez nedibûma. Têkiliyên xwe jî ji kesî qut nekirina. Cîrantiya me, silava me, munasebat eydê me weke berê tebîî. Cîrankî me li vir e. Endamekî ENKSê bû. Hate girtin. Min derketime divê dêrî Min gola gelek siyar cem vî cîranê me hene xêr e, gola ji hepsê berdana. Min gola zî çim silav kê lêkim. Yekî ji wê ve dihat ji cemaetê wa bû gotî çikî? Min gola zî çima mala filan kes silav kê lêkim yaxî ji hepsê hatî. Got ya got hûn kuj hûn mirî dikujin hûn bi cenaze re jî dimişin. Min got birayê min ev mefhûmê te wilo ye bes mefhûmê min ne wilo ye. Min got ez lê dimizênim weke cîranekî wacib e ser min ez herim pêş pêşwazayî bikim silavê jî lê bikim. Tiştekî fikrek siyasetek hişê min ji min ji cîrantiyê nîne derbikêre. Min jî ez çûm derbasî hindirû bûm yanî axaftinê wa çi bûn di wê kêliyê ez nizanim. Wextê ku vala va hecî hat hemû rabûn û me hevdû maç kir û tu bi xeyr hatî û me silav lev kir û ê dorê hemû lê kêfxweş bûn. Mulê min min got wellahî xuya dikî apûçiya gelkî guh daye te tu qelew bû yaxî helaw dims gelek guharî bi xwedê zehf bû. Ew weke mîsalê me yê têkiliyê me yê civakî ye ji te bibêjim. Weke cîrantî, weke têkilî, weke ehlî, weke mirovatî mişkile mir çênebûne ti cara. Di alî mirovatî wa de. Qîmetê mirovatî cem heye, cîrantî cem muqedes a, ehlîtî cem muqedes a. Heta jin bê ez nehazim ji aliyê min ve xirab bê. Tişkî ku zêde îmkaniyatê te çêbûn mecbûrî cara dikevî tiştan de. Bes di aliyê min de min neştiye ku ti carî xirab bibe. Û min zarokê xwe jî ser wê rakir. Ana terî vî bajarî zarokê dibê zarokê Hecî Ferhan marûf in hemû. Min bi vî fikrî bi vê terbiyetê me hevdu rakiriye. Ev dîmen ev şagirtê xeta Rêber Apo ne. Ev şehîdê malbatê ne. Ev ê jor viyalî şehîd Baza. Ê rexde wiyalî alî dî Xeyrî ye kurê kur amê min e. Baz kurê min e. Ev Hacir keça metka min e. Ev Seîd kurê metka min e û zavayê min bû, zewicî bû û çû çiyê. Û ev Faris kurê birayê min e. Ev şehîdê şoreşê ne. Ev ev na baz li vir şehîd kir. Ew jî çûbû çiyê dewra kadro kiribû. Bes ev her çarê dî li çiyê şehîd ketina ev salên notî tevlê bûne. Salê berî notî me rêxistin nas kir û me deriyê xwe vekir em tevlî bûn. Ji xwe birakî min tevlî bû. Bêhtir tesîra gol me bû. Wextê Hevayî Nezîr şehîd ket û me ew coşa tevlîbûnê û ew hêza Piştgiriya şehîda wan a me dî, hingî em bêhtir weke malbat em tevlî rêxistinê bûn. Di di wê merhela rêxistinê ji xwe akademî ewna nebûn. Hevalekî dihate bajêr çar pênc heval bûn marûf her kesî me ji ew nas dikirin. Mala bavê min vekirî bû ji hevala yanî weke maleka rêxistinê bû. Carna derbas dibû du grûpa heval perwerde di mala me de didîtin ev xurfek hevalê keç tê de bû xurfek xort tê de bû. Ev diketina navberê de wê dê di hundir de nediketin ev diketin navberê nedidît. Piştî wê mala min çêbû. Mala min jî dîsa min jî ew eslûb ji bavê xwe girt yanî. Heval dihatine cem me, diketine perwerda de. Piştgiriya me ji rêxistinê re gelek hebû û bi wî rihê tevlîbûnê me me zarokê xwe jî ser wî esasî ava kir. Malbat hemî bûne dostê rêxistinê bi ûjdanî, bi rastî. Tiştê ji me dihate xwestin me dikir. Zarokê min hingî biçûçik bûn, kes neçû çiyê. Yanî hê negihabûn Her neçiyê me berdewam kir alîkarî û piştgiriya rêxistinê heta şoreşa Rojava dest pê kir. Şoreşa Rojava dest pê kir wextê hat û çêbû ew welê ku xort meşîn û dest pê kirin sê zarokên min ketina nav de. Ew wextê nû ciwan dest pê kirin. Yanî hevalek li vir bû li moral moral ji milet re çêdikir, xort hebûn. Êvara cilê gerîla li wan dikirin û di şara de dimeşand bû moral binde milet bê wela va heval daketine û netirsin em ê dest bi şoreşê bikin. Weke malbat du zarokê birayê min tevlî bûn. Ji xwe berî wê kurê amê min tevlî bû, kurê birayê min tevlî bû, kurê metkan bû, zavayê min jî bû, ew jî tevlî bû. Ev her sê not piştî notê ev şehîd ketin, çiyê şehîd ketin. Li vê dê du kurê birayê min çûn çûne çiyê. Ê me jî du çûne çiyê, yek vegera li vir ma, yek jî niha di çiyê tê ew kadro ye û Egîd birîndar bû, gaziyê niha, çavek û lingekî wî çû, bas şehîd ketiye. Rêdûr jî kadroye, ew jî çend cara birîndar bû, niha anîşkek ji Argûşkayê nîne. Îlac ye divê. Û anîşkek heye ji xwe çêkiriye pê xwarin dixwe, di nav hevalê de kar dike. Ê ma hebûna xwe, azadiya xwe, tiştê ku em lê digeran, Şoreşa Rojava anî divê diriyê me. Berê rihê întîqamê xwedî derketina şoreşê li cem me hebû. Ji ber ku em xwediyê xwînê bûn, xwediyê şehîda bûn. Û ew tiştê ku em jê herimîn me nikarîbûn zarokê xwe bişêne çiyê, li vê dihate divê diriyê me. Yanî tevlîbûna zaroka ji ser bêjim min bi destê xwe zarokê xwe birina. Bi ev bajar hemû şahdebûnê lê dikê. Min dikirine siyara xwe de min birine navendê. Ê me yê mezin Egîd metlûbê eskerî bû wextê rejîmê. Berî şoreş dest pê bikê 2010 dawana metlûb bû. Rewş nexweş bû me ew şiyande Iraqê. Min jê re bi wasta wana tecnîdê wana mila manek jê re çêkir. Cewa sefekerî çêkir min şiyande Iraqê hingî ev sêbalka wana nebû bi qaçaxî alem çû. 2012 birayî her du di nav de bûn. Rêdûr û Baz di nav de bûn. Dîmenê şer dibînî şerê serê kaniyê êvarî hevalê wî na ê ku li vir bûn hevalê ku pêrê piçûkayî mezin bûne şer de na heval behs dikin. Dev ji karê xwe hemû kî qera. Li wê de jî kê mehelekî helwiyata vekiribû. Dev jê qera û hat. Piştî ji amê xwe war û hat. Êvarî hate malê kêfa min hat. Ez jî bi hacetî bûm. Ez jî ne li mal bûm. Rêdûr û Baz jî ne li mal bûn. Dikana ke me yê şêranî jî hebû. Birayî dî tê de bû têrê nedikir. Me got baş e tu hatî. Hema tu hinekî alîkariya me kî. Hingî jî zirf nexweş bû. Şixul nebû. 2012 û bayî de heta 15 16 gelkî nexweş bû wela. Ha. Min got baş û egî tu hatî bi xêr hatî. Ji bo tu alîkariya me bikî. Got na wela ez ne ji bo wilo hatim. Tu ji bo çi hatiye? Got wela min ji wir biryara xwe daye ez hatime tevlî YPK'ê. Hingî YPK'ê nû çêbû. Berê YXK'ê bû. Baz û û Rêdûr ew di nav YXK'ê de bû. Diya wî jî ala tûl gazî min dikirin. Wilo dibû îştixalî di nav malbatê digot tu zaroyê min dişênî û sûcê te ye û te zaroyê min birin. Min got va ev yek hatiye behra te ye. Min got wî qanî bikin va ji mal derkevin. Wa birayê wî na. We amî wî ne wî qanî bû. Ez jî naxwazim herê. Bir mal bê ew ji me re bê ji me re kar bike. Xwedê pev re man. Ez ji mal derketim. Êvarî hatim razayî bûnan sibê zira min da ser me karê xwe. Wela min dî derket. Tê çikê min got ez çima karê xwe. Min got ez jî sêbtir êm. Got tê ê ku? Got ji bo min tu ji min re bibê êyepekê. Min got qey tu ya dê wa hevdu qanî kir? Got a. Min got tu diyayî min got hûn qanî in? Got wela me kur nekir me tiştek jê fêm nekir min sirre wê çê. Min got dewre bikeve siyarê de. Bi destê xwe ew bire navenda êyepekê. Hevalek wir bû min henek dikir me hevdu berê nas dikir têkilî min û xurt bûn. Min di saziya malbatê şehîda de kar dikir û navenda YPK'ê jî di şara Neqeba me de bû. Wê jî em çûne bi ser hev de. Sivîz derbas bû. Roj baş heval got roj baş. Min got va hevalekî ji Başûr hatiye xort e gêncek. Namûsê serî daya dibêje hatiye tevlî şoreşê bibê. Heke şolê te hebe va mişter anî. Heke şolê te pê nebê ez jî bime malê. Got na na na. Got cihê pêwîst ev derê wî bihêle oxir bêşter. Wala bi zarokê xwe bi wî rengî tevlî kirin. Her çî min destê xwe birna. Erê wala û em ne poşman in. Ev şoreş rûmeta me ye. Rûmeta gelê Kurd e. Saha serokatî ye. 20 sala serokatî li cem me maye. Fikr û felsefa wî na di hemî malê de hatiye çandin. Ê xwedî ûjdan û demîr. Em çiqasî kedê bikin Em deyndarê serokê xwe ne, deyndarê şehîdê xwe ne. Şev û em bikin, niha emrê min 70 sal e. Zarok hemû dibêjin bê rûna, besa, ke tu kar neke. Ez nikarim, wijdanê min qebûl nake. Ez bê hema ez jî bi vî emrê xwe tiştê ez karim ber behreke min di vê şoreşê de hebe. Kes bê behr nemêne. Hêviyê me ji gelê me, ji rêxistina me. Yanî şoreşê dinyayê hemû çêdibin. Carna li kumandin çêdibe. Carna gavin têne paşxistin. Rabûna ser linga dimînê ser îrada însan, ser wijdan û demîrê însan. Wextê şoreş ardûyê wê gel bê, piştgiriya yê gel bê ti carî nakeve. Belkî gavin paş de bêne, belkî pîlanin çêbibin. Em ketine gelek pîlana da. Pîlanek jê Ya serokatî bû. Pîlana navnetewî seh 40 dewlet ew girtin. Ewa goyê em wî gel şev qut kirin şoreşê me yî berê wilo xilas dibûn. Û serokê şore partî an wî şoreşê dihate girtin partî bi bera dibû. Her kitêbekê, her peyvekê ji ew serokatî bû perwerdek di nav miletê me de. 27 sala di zîndanê de ye, hê ew fikr û felsefe ew bi hewrî cem me ne. Heta em wî Zindî di nav xwe de nebînin, wê ti carî dilê me rehet nebe. Wê ti carî xwestekên me pêk newin. Ev yek ji xetê me yê sor e û şehîdê me û şoreşa me ji xwe ev xetê sor in gerek ti carî musaweme li ser nebe. Hêviyê me, behweriyê me bi gelê me hene. Hinekî serpêhatî çêbûna, tiştê darî çav çêbûna, pîlanekî gelkî mezin ser şoreşa me yê Rojava çêbû demê vê taliyê de. Pîlana wa ya tunekirê bû. Gerekê miletê Kurd tune bûn. Ev şoreş hemî tune bû. Dîsa bi yekîtiya miletê me, bi sekna miletê me, bi fêmkirina yî ji merheleyê re, em ketine merhela hebûn û nebûnê de. Her çar parçeyê Kurdistanê texsîr nekirin. Miletê me yê derve texsîr nekirin. Miletê me yê sînor şikandin. Sînor derbas kirin. Miletê me li vê dê jin, mêr, zarok hemû ser piya bûn. Em li kîja kolanê digeran serê zawîkê de dewrîk hebû. Kesê xwedî xwediyê vê axê vê şoreşê hebûn. Em bi wî rengî Me ev merhele ser piya sekinand. Got em vê xeteriyê derbas bikin, em va destkeftiya misoger bikin, yekîtiya gelê me ji me re lazim e. Kongrekî netewî ji me re lazim e. Em partîtiyê derîne alîkî. Em bi mesleha axa xwe, welatê xwe, xwîna şehîdên xwe dî derkevin. Gerek em kongrekî netewî çêbibe. Mumessilekî 60-70 milyon Kurd çêbibî û karibî herê kîja dewletê dinyayê navnetewî de qedrekî cihkî wî hebê. Em bi hêvî ne ji gelê xwe, ji miletê xwe, ji dostê xwe, malbatê şehîda. Ji xwe ev erk bêhtir ê malbatê şehîda tê xwestin. Ê xwedî kedê ne, ê ku kesa bişewitîne, ê ku bedel dane di vê xakê de. Bi çi wesîlê bê ez karibim kesê dûrî xwe nêzîk bikim, ev encama û serkeftineke û keda xwîna va şehîda ye. Ez nebê wela ev ê ha doh dijminê min bû, wela ev na 2011 ha tevlî bûye. Ev şoreş bi hacetî her kesî ye. Şoreş ne milkê eşxasa ye. Şoreş milkê wî însanî ye ku kedekê di ber de bike. Hana şoreş li dar e. Kî lê xwedî derkevê û birêve bibê, piştgiriya yê bike, yê bi ser xê, ew xwediyê şoreşê ye. Nabîjê tu di sala notî dost bûyî an di sala heşteyî dost bûyî. Çiqa te bedel dana. Em bên muqarene bikin malbatna me yî ku 2011 tevlî bûna, tu çi xaniyê wan a dagirtî suretî şehîdan, şeş heft şehîdiyê wan a, deh şehîdiyê wan a. Hemberî malbatê wilo em ê çi bêjin? Em ê em deyndar in. Gerek ala tûl em ê ku keda gelek dayî em bikine miqyas ji xwe re ku em xwe bikênin dereca wan a. Ne em werin hevdû reş bikin, em hevdû hênceta bigerin, em xirabûna bikin. Şoreşek li dar ketiya, 15 16 hezar şehîd me dana, 25 3000 birîndar me daya. Serê 40% ji xaka Sûrî destê me de bû, em vegeran li muhefaza Hesekê em xwe diparêzin niha. Em xaka xwe dera ku me jê întilaq bûyî di sal 2000 ê de em niha wê diparêzin ji bo em tune nebin. Belkî xwestekê me ne ev bûn, belkî tumuhatê me ne ev bûn, belkî projeya me jî ne ev bû. Bes pîlanên ku hemberî me çêbûn em gihandine vê astê, me di vî hedê de sekinan ev jî serkeftinek e. Hemberî pîlana ku heye ev serkeftinek e. Hêviyê me ji va kesê ku niha vê reşkirinê û diayeta dikin. Tişkî bi ser naxin ji xirabûnê pê ve. Rûyê xwe reş dikin. Nikarin evqas xwîn û bedel û keda ku hatî dan destkeftiya hene bi du gotina mehw nabê heval. Ê ku di pey me re niha diçine Şama û diçin xwe re destê xwe digerîn ji bo tiştekî were heval. Were bi serbilindayî here. Ne bi dizî here. Were bi serbilindayî destê xwe bixe destê hevalê xwe de. Kongrekî çêkin, konferans çêbû, yekîtiyê çêkin, bi serbilindayî here ber pişta te li 70 milyon insan bî, pişta te li 15 hezar şehîd bî, pişta te li 25 hezar birîndar bî, pişta te li xakeke rizgarkirî bî, zimanê te, asayîşa te, hêzê te yê eskerî, saziyê te hemû avakirî ne. Ji wê heretê xwedî qewet bê. Bes got tu bi dizî herê û xwe bixapênê di herê wê de îtîrafê bi te nakin. Îtîrafê bi te bikin jî heval, ew jî dîsa keda me ye. Ji bo te hemberî me bine şixulandin. Mazar tu destkeftiya dixwazê û tu dibê ez mumesilê vî miletî me. Riya rast aye heval. Riya rast bi quwet. Em bi hacetî her kesî ne. Ev şoreş bi hacetî her kesî ye. Em teebîn 20 sal, sih sal, 40 sal me ked da. Divê îro hinek werin alîkariya me bikin. Barê gozdarê me di 70 kîlo bê, her yekî re jê 10 kîlo jê kêm bike, wê bê 40 kîlo zê bi rehetî dibin de meşim heval. Barê wî jî giran nabê. Wê ê min jî wê sivik bê û em ê bi serbilindayî meşin. Hêviya me ji gelê me, ji partiyê me, ji kesê me, ji hizkiriyê azadiyê ku vê banga me qebûl bikin wek malbatê şehîda, malbatê şoreşgera, kezebşewitiyê vî welatî ku em yekîtîkê çêkin, li vê xakê li va destkefiya xwedî derkevin.